Gundê Şifêrê tarîxa wê eslê me em ji nav Bota hatina. Ji me re dibê Bûnîsirî. Eşîra me Bûnîsirî ne. Vê ji wexta mîrê Bota miriya Bûnîsirî îdare kiriya memleket. Hinek li newalê mane û hinek hatine va dera. Tarîxa me ev e. Mesela zemanekî heta bi 80 malî jî em çêbûn gund bela bû. Di vir de Êzîdî jî yaşemîş bûne û Fileh jî yaşemîş bûne. Ev nêzîka 300 salî misilman tê de yaşemîş bûne. Yanî beriya vêga 300 û tiştekî neh male tê de ne vî gundî de. Vê cehengiyê hal û çîçek ketine dora gund a bi hîv li vê de zehf meşhûr bûn. Navê gund xistine Çîçeklî Koyo. Li ber wilo navê gund bû Çîçeklî. Navê esas Şifêrê ye. Yani asêgeha cihê wê şivîle ewilî weke şivîlê hatiye de asêgeha jê re gotine şivîle ve jê bûye şifêrê. Navê şifêrê danîna. Zemanê berê hatina wê zehf bû û şixul jî tê de zehf bû şixul jî tê de dikirin. Ê îro malûma wexta îş tê de nebe hatin jî nîna. Cihê peza ê ku pez tê de xwe dike eqarê wê zehf e û eqrebayê hev in bûne çar qebîle. Çar qebîle ji zilamekî ne. Ew zilam jî navê wî Naso ye. Keliha wî xaniyê wî di serê kelihê de li wê dê de xanî çêkiriya. Zemanê berê gune cihê asê bane îdare nedikirin. Vê cevêga dinya bûye xweşî elhemdulillah ne weke zemanê berê ye. Malê wê ê tarîxî zehf in dêr tê de heye. Vêga nav ziyareta wê de dêr heye û tarîxa wê heye yanî tarîxlî ye. Xaniyê kevn tê de hene. Kaniyê wê jî hene kaniyê wê gelek jê ziwa bûne. Heşt kaniyê wê ziwa bûne. Zemanê berê ev kanî jî derbûn. Yanî hatina gund zehf bû. Îro bi sebeb ku kanî jî derbûne û milet jî dev ji gund berda. Baxim jî lê nabê. Îro îdare zehf tê de nabê. A divê pez bê xwedîkirin. Cihê pez e. Zêde bûn û gund tişt bû hew rê di gund de maw. Û dê her kes ku bi devereke diva hinê li Îzmîrê ne, hinê li Stenbolê ne, hinê li Edenê ne, hinê li Almanya ne. Wilo îdare ahûr va dabû çûn ber temaya dinyayê çûn. Hat bînê milk û emlakê hemû beyar e. Hê nû vat erda ketine tune rast xwe re. Em deh 15 20 mal mane. Îdara jî ew jî derve ji wan re tê ne ku li hundir wê dê çi be. Hevêka ev kurê me ye dolmîşa wî jî heye. Çar zarokê hene ez û pîreka wî ew in. Welleh îdara me nabê. Îdara me nabê wilo em ber nesîbê xwe re dibazin nesîbê kêm bûye. Mesref zêde bûye. Mesrefa zehf e êdî nesîb hindik a. Êdî xelk nema qîma xwe vî nesîbê hindik tênê. Berê em diçûne kaniyê cila. Me beroş lê girt û me xwelî berda beroşa xwe. Bedêla vê torsîna nêkê. Û me cil şûştin em dihatin û golkê me hebûn çûne gê û em çûne Esêfê û em çûne Paleyê û em çûne Gêrê û û îş û emelî zeh bû û dengê me çikandî bûn û em digerihan. Û ev vêga ne makarnê îş bû vêga dibêjin na ke em vê golika we geya nabînin. Kevan dicendin dolab diristin û ew dikirin dibirine hêka û dikirine cil û ca û heta tayîn me diqesirand û heta ku kiras li xwe dikirin. Êvara em şirî ser rûniştin timamê gund radigiha li ber qurûşekî re dibûn qurûş qurûş kê qurûş zêde kir behî digihan wî. Filhê Midyadê bûn û erebê Hesen Kêf bûn. Wexta hevdu sewa behî va kuştibana. Ew behî di sibeha Ew hemû bi kera dibirine Midyadê, bi kera dibirine Heskîfê. Bereketa zehf bû, xwe dike rehma feqîr û fiqara. Welleh behîvê berê ê fara feqîr e, weke behîvê vêka ê xwediyê behîva bêtir hebû. Çima rehm hebû. Rehm hebû bi xwe re dibirine behîva salika diberdane dawê wan nake. Nima kes tiştê lo dibê xwedî welleh xêr û bereketa hingî weke ya vêka çima ye. Ev rizê vêka ev rizê vêka hene. Welleh me me di meh sê meh ew rez ew dikirin. Vêga mala bavê min mehekê li divê meh serê diman ew rê tê de hebû got sê me wî jî bêxinê da. Vêga bûne çar mal her malekî danekî di mantar dim sê xwe çêkin xilas nema bereket nema. Wextê got te rezê xwe xesixand û te kola û te coht kir û te guh dayê de xwe teala jê pê veynê. Wextê ku wilo me ew jî li gora halê wa didê wa nake. Erê êdî me wilo wî zemanî wilo bi vega em xwediya xwe bi wî zemanî tên. Zimanê xalê me li Silêman siht 20 feqih camiyê digiha min her bavim kar serxwe karkim seraqet sê tayin da yek bi ro yek êvar yek sibeha da nava gund geran tayinê feqiha xalê me li Silêman digot ta digot her li nav sersalê bi gir ji xwe bi lewnê me wî jî ez xwe rên din hev fêkî û nêxwin feqih li ber destê xalê me li Silêman de zehf bûn zehf feqih hebûn vêga cihê ew feqihî têne ew kayî nakê. Feqeh zehf bûne adê û dana hingî jî hebû deh mal 20 mal hemû seh feqeh bû tayînê wa didane wan nakê. Me vê qeqa ber hin tayînekê bidê. Îsal sala hebkê helî bû bi hîv berî ku bel bibin mehkê zûtir hatine baldan. Yanî salna halo sibatê de jî hatine baldan bi hîv zehf in. Xilasbûn li wan nîne, carna jî meha gula dîtir de hatine ya gulanê de hatine berdan. Bîv peyda nedibûn wê hingî. Ve Xwedê zanê çêtir pê zaniye. Qey herhalde îsal halo gerek bûye. Gundê me navê xwe ba çiçekê bi hîva standiye. Ey tingî hatine vê derê Ev gulîkê bi hîva hingî spî kirina vê ji navê neke ser wa çiçekê bi hîva gotine ber çiçek lî bî. Malê vê derê jî tu tarîxî ne. Ev hene yê got sed salî yê got 200 salî hatine avakirin hene di gund de. Nêzî 300 400 salî jî belkî hinek jê hene. Ev nakê te tê xitiyarê me çêtir pê zanin. Emrê me gaye hefteyî ev 50 salî ku em dî îşî dikin di vî wextê salê de gerek em werin va reza bi kes xênin em bikolin em cuhd bikin. Mesela wexta em li vir bûn îdara me li ser bû û wexta Xwedî Teala qeda û bela nedê rezê me jî wexta ku em guh bidine wan a qenc in. Wexta em guh nedine wana malûm e kêmayî dikeve wa de. Wexta ku kesax nekin bêyar bimênin kêmayî dikeve wa de tireh nagirin. Ji bo ku rast pê xurt dibe û malûma wexta ku kesax nepê diqelihê saleke doyê wê çi. Wê bê çiya. Wexta ku em guh bidinê de wê ew jî wê dê ma. Em her sal di vî wextê salê de dikin. Yanî hinek ji sibatê hinek ji adarê dikeve ber daw em di vî wextî de her sal wextê wê em tên vê kesaxê dikin û em cuh dikin û em qufra dikolin û herhasil em di nav de ne. Em geyayê wê çinin û di wî wextî de Ew jî li gorî çiqa em hereketekê bikin Xwedê bereketekê jî dixiyê de. Wela di heqê wê de mesela wexta ku em guh bidinê ew jî wê guh dê me wexta em guh nedinê de şînî bê ez ji te re bêjim rez bê çi bê baxim jê re lazim e wexta ku te baxim kir ew jî wê danê dê. Wexta em baximê nekin lê ew jî danê nadê wilo ye. Şivê nû yek bar zêde çêtir a. Ya xwe zê jî bikim. Herhalde ê kevin hîç ez ê kevin tê de nahêlim. Ti carî ê kevin nahêlim. Serê wan e ku şivê xweşik hebin bihêlin. Ew mêw ta qeweta xwe dide ser wê nakê. Aha. Ew çû nêzîka 12 13 sala ku min dest vê îşî kiriya ji bav û kalê me ve maye. Her sal vî çaxê salê em kesaxê dikin. Madem kî goxta ev kesax derbas bibe nêzîka beldayiyayê nakê av ji van mêwa tê xera dibin. Ew ew bûkê wanekê kor dimênin. Ava ku ji mêwa tê ser wa de tê. Wê berî ku wextê wê nakê derbas bibe em kesaxa xwe dikin û her çar her sal vî çaxê salê em dest vê îşî dikin. Özellikle aliyê Kercosê de tirhê mezrone meşhûr e. Yanî gelira me hemen hemen yarisî nîvê wê nakê ji vî tirhê mezrone tê. Wextê çaxê wê nakê bû payîz wextê dimsê em dimsê pê çêdikin, helîlê pê çêdikin, beniya pê çêdikin.